Doktor Bekir Tank Doğru Haber. Xapandin an qiyam. Êrîşa wehşî ya ku ji teref rejima Siyonîstê îşxalker ve di heftê Cotmehê de hatibû destpêkirin, wekî qirkirin û komkujiyê dewam dike. Mixabin ev qetlîam li hemû cîhanê di ekranan de weka zindî tê temaşekirin. Li aliyekê Îsraîla êrîşkar a ku hemû cîhana kafirê yek wicûd destekê dide, li aliyê din jî Filistîna ku ev 70 sal in di bin îşxalê de ye û nikare piştgiriya birayên xwe yên dînî bistîne. Di dema ku welatên alema Xerbê di saetên ewil de eşkere kirin ku wê bê şert û merc destekên xwe bidin Siyonîstên îşxalker, balafirên şer û keştiyên xwe yên şer şandin herêmê. Dihat hêvîkirin ku welatên Îslamî bibin aliyê rastiyê û helwesteke birûmet nîşan bidin. Ji xeynî hin îstîsnayan hemû welatên Îslamê banga îtîdalbûnê kirin. Digel Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Guterres derket û êrîşên hovane yên îşxalkeran wek qirkirinê pênase kir. Lê ev jî têrî welatên Îslamê nekir. Dîsa rêberên welatên Îslamî li hember vê qirkirinê helwestek birûmet nîşan nedan. Ev tê vê maneyê ku çawa ku welatên alema Xerbê yên ku çek û sîlehan ji çeteyên Siyonîst re dişînin şirîkê vê qirkirinê ne, welatên Îslamî yên ku hîn jî têkiliyên dîplomatîk û bazirganiyê bi îşxalkeran re didomînin û alîkariyên mirovî jî nadin Filistîniyan, hevpar û şirîkê vê qirkirin û komkujiyê ne. Mixabin û mehlesef beş û qismek muhîma mislimanan hîna jî bê hiş û şirîkê vê qirkirinê ne. Lê belê em aniha eşkere bikin ku çawa ku di destê me de ye ku em bi vê heqaretê re bimeşin, di heman demê de di destê me de ye ku em bi poşmanî û tobeyek ji dil werin ser hişê xwe û li hember zilmê bisekinin. Mesela em wek mislimanên Tirkiyê gel wê karibin vê serhildanê bikin? Helbet em vê pirsê hema wisa pirs nakin. Sebebek vê yekê heye. Çer ku me bihîst Serokatiya Stenbolê ya AK Partiyê roja Yekşemiyê mitînga Filistînê li dar dixe, hema ev pirs hat hişê me. Wê lîderên Îtîfaqa Cumhur jî beşdarî vê mitîngê bibin. Ji ber vê yekê ji bo mislimanan ev mitîng wê bibe hêviyek mezin. Weke ku me li jor jî got, rewşa me ya îroyîn ên welatên Îslamê şerîkê vê komkujiyê ne. Mesela hê jî destekê didin şîrketên ku piştgiriya xwe ji rejîma qetlîamê re didomîne. Divê bizanibin ku ew jî şirîkê vê qetlîamê ne. Lewra her pereyê ku didin van şîrketan weka guleyekê vedigere ser mezlûman. Her çiqas dereng maye jî em muhîmtiyê didin vê mitîngê. Lewra hêviya me heye ku lîderên me yên ku xwe weka misilman didin nasîn wê mesûliyetên xwe bi cî bînin. Ne tenê em, li kîjan aliyê cîhanê dijî bila bijîn, ji kîjan dîn û qewmî bibin bila bibin, kesên ku li aliyê heq û edaletê ne a niha li bende ne ku di serî de birêz Serokkomar Erdogan û Îtîfaqa Cumhur êdî li hember vê zulmê qiyamê bide destpêkirin. Hûn jî dizanin ku ev yek jî encax bi îmanek saf û zelal pêk tê. Lewra ger îman hebe, bêhêvîtî û yeîs jî tune ye û ger îman hebe wê her cûre îmkan jî hebe. Li cihên ku îman lê ye, huzun, xemgînî, sistbûn tune ye. Lewra îman bi tena serê xwe hêz û quwetek e. Em dikarin bibêjin ku him hikûmeta AK Partiyê him jî Îtîfaqa Cumhur kesên ku beşdarê vê mitîngê dibin û kesên ku dil û ruhên kesên ku bi vê mitîngê re ne ji van her du tiştan yekê dikin. Yan wê baweriya xwe di rêya xerabiyê de nîşan bidin, li gor xwe Xwedê bixapînin yan jî xwe bi bawerî û însaniyeta xwe bipêçin û li hember zulmê qiyamê bidin destpêkirin. Temennî, hêvî, dua û helbet xeyreta me ev e ku ev mitîng bibe destpêka qiyama li hember zulmê.